Ew ê çûn şikayeta li me kirî. Cara dî jî me got kes neşid vî meşrûî bi rastînit, fi'len nehatiye rawestandin. Bo xelkî jî diyar bû hindek kesê tên ji hikûmetê qewîtir. Hikûmetê jî ev çend e bo xelkî diyar kir ku hindekî tên ji wan qewîtir çunku çi îcraat nehatine wergirtin ser wan zêde gaviya. Çawa kesek destê xwe bidante ser erdê hikûmetê buhayê wî erdî pitir ji 5 milyon dolara bid. Wekî min zanî ev erde berî nûke li tapoyê ser navê Ehmed Ebdirehman bi navî bû. Ez kesê muttehem nakim bo çi tişta, bes muhafiz şexsê yekê li parêzgeha Duhokê serwehda îdarî ve. Ez daxwazê ji wî dikim bo me rûnkirinekê bidet ser vî babetî ka ev projeyê kî ye, ew kî ye şêt emrê hikûmetê bi rawestînit. Bo xelkî diyar ket ka ew çi kes in ji hikûmetê qewîtir. Ma ne îhane ye bo hikûmetê kesek emrê hikûmetê bi rawestînit, ne carekê sê cara. Hikûmet yan nivistiye yan bes bo feqîra hişyar e. Erê Seydayê Muhafiz tu çawa qebîl dikey êk emrê Mesrûr Barzanî bişkênit ku ev e emrê wî yê min. Peyama min bi xudanê projey. Heke tu rêzê li biryarêt hikûmetê negirî, em dê bi rêka eşayîrî teamulê li gel te keyin em eşîret doskîne. Hindek pê zanîna dê dema ser vî tawerî. Ev tawere 2664 metre. Hikûmet îcazê nade te çi kesa heke mesaheta tawerê wî erdê wî 3000 metra kêmtir bit. Bila cenabê muhafizî bo me diyar ket bo çi îcaze da vî meşrûî an berîngê xêr şirot bûn an şnîkav şirotê nûke derketîne. Bo çi şûl di vî tawerî de hatiye kirin sala 2019 bê îcaze. Îcaza wî şnîka sala 2020 ya derketî.